Ka gulya xwe tu bûna namek ji xwe da Keziye te ji bo Kurd hebûna şervala min Ka gulya xwe tu bûna namek ji xwe da Keziye te ji bo Kurd hebûna. Şervana min her sêviskê te ciwan li ber bayê ji xwe re dikin hêlan şervana min her sêviskê te ciwan. Dubare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM yên ku bi riya pêla FM'ê 103.5 ji Qamişlo û derdora wê li me guhdar dikin her wiha jî bînerên me yên ku bi riya weşana zindî ya rûpela êzgehê li ser Facebookê Bûyer Erebî li me temaşe dikin guhdar û bînerên me wek ku hûn dizanin li Rojava berxwedaneke bê hempa heye. Ev yek ne tenê em wek Kurd dizanin, hemû cîhanê vê yekê dizanin. Li rex ku şervan çeka xwe radijê û berevaniyê ji bo gel û xaka xwe dike her wiha jî hunermendên me jî berheman derdixînin ji bo bibin dengek û çekek di vê rewşa heyî. Îroj em ê behsa berhemeke nû bikin. Ji berhemên ku behsa rewşa heyî dike hunermend Şivan Temo stran nek bi navê Guliya te derxistiye. Ji bo ku em bêhtir nas bikin wê bi riya telîfonê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek ji berhema wî guhdar û temaşe bikin. Niha jî hunermendê Kurd Şivan Temo bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş mamoste Şivan. Roj baş mamoste Şev gelkî bi xêr silavê min ji bo te û ji bo bûyer û ji bo Rojava û ez bêjim berxwedana we pîroz bê timî. Belê spas ji bo te û silav ji bo te û pîroz be berhema te yî nû mamoste Şivan Guliya te destpêkê em nas bikin ji kengî te ramana derxistina vê berhemê kiriye her wiha berhemên din jî henin em ê di nava vê hevpeyvînê behs bikin guliya te kengî te nivîsandiyê çawa hatî amadekirin jê re kerem bikin. Xwedê wek tu pê zanê bûyer zû zû çêdibin û her bûyerek jî çêdibê tu dibînî wî hestekî tavêjê mirov. Bi rengê taybetî xuta got em em kesê got em piçikî em karin bine pênûsa xwe got pênûsa me hestê me binivîsînê. Bi rastî xuta got ev bûyera keziya ya şervan çêbû eynî deqa wê nake de bi rastî hestek hate me û ez jî di rê de bûm bi rastî tu pê zanê em em di vê demê de em li mala xwe narûnin em li karê xwe narûnin em timî Wî te dît em ji bajarkî diçine bajarkî xwe bi şendan hene em timî tu dibînê wî em li pêş in bêje xuta got di wir de bi rastî em diçûn min dît yek ji wan nake hat keziyaya dî çêdikir wî bilo pey hevdû sekîn û keziyê hevdû çêkirin. Weke sîm bû weke sîmbolekê ji me re. Bi rastî di wê meşê de û ev çîrok hate hate serê min got ka ez binivîsênim ji ber got bikê nekê stranê got ji me re hatine çêkirin. Ne ser ya şervan in, ser behsa keziyê dikin weke bi rengî giştî. Min digot na eva şervan, eva şervan belkî mafekî wê nake ser milê min û ser milê hevalê min û ser milê dostê min û ser milê her kesî ku xwe bibînê. Çi hunermend bê, çi nivîskar bê, çi şewkar bê, her yek her yek bi rengê xwe. Belkî hinek hene bi dîtina xwe, hinek hene bi gotinê xwe, lê min gotina ez bikime stran, belkî stran bêhtir nêzîkî milet bê, dibe kênekê gelek cara dîtina çav, dîtina çav û guh bi hevdû re karekî wilo xweş çêdikin. Xwedê ez karim bêjime te gotin nehatine nivîsandin, ji bo ez vê jî bêjim gotin ser pelikê nehatine nivîsandin. Hema min raşte gîtara xwe û min bi gîtarê min bi gîtarê tomar kir. Tu bikê nekê jî em di Ewropa de ne belkî piçkî çîrokê teknîkê cem me yanî peyde dibin. Ji ber wilo her yek jî stûdyoke biçûk me çêkiriye ji xwe re ji ber va çîrokê yanî em ê em ê bêjin ku tiştekî wilo warta çêdibe ku em amade bin. Bi Xwedê eynî deqa wê nake de û ez û hevalê min ê hêjayê Maestro Rogerê Fatimê bi Xwedê min jê re şiyand, strand û ev çîroka amorê muzîkê dijî ki hatine nav heta ku ev stran vî rengî derket. Baş e mamoste, silav ji bo her kesê ku kar kir di vê berhema han de. Peyama te ji vê stranê di vî wextî de tu dixwazî bi riya stranê çi bibêjî ji bilî ku armanca te jê çi bû? Bi rastî xuta got ez her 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 stranek her stranek peyamek e. Lê peyama min di vir de çi bû? Peyama min di vir de ew tirsa got ji vê keziyê dikin. Ev kezî îro ê wa winda kî. Îro keçikê me bi rastî çi keçik got xwedî keziyê îro îro dibîne sîmbolek e ew bi xwe bûye sîmboleke berxwedanê. Em tiştê got niha li Rojava dimînin û em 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 tenê em destê xwe em wilo bidine hev û em em li ber Çi ber tiştê sosyal medya bê yan çi li ber dengdana yanî em karin bêjin yê nûçeyê ku em lê guhdar dikin çi di sosyal medya kurdî de bê yan erebî de bê yan zimanê beyanî de bê em wexta ku em lê guhdar dikin ez bînim min û zimanê me wilo bi sekinî bê jî çênabe gerek em biştexinin em xwe bidine xuyakirin bi çi rengî bê her yek bi karê xwe her yek bi dilê xwe her yek tiştê ku karibê bi rastî Belkî belkî em em niha dibêjin û belkî yanî xort û keçê me tişkî dikin ê em ji xwe xwe dibêjim xwe dibêjim li Ewropa. Tiştê ku dikin dixwazin tiştekî bidine xuyakirin ji dinyayê re Kurd va me here. Bêje her yek peyama xwe min dît ku ev peyama min bi rengê stranê ê bêhtir bikê. Ez ê tişkî bêjim heta ku mir çêbû, bi rastî em dereng divegerin. Em dereng divegerine malê xwe ji ber ku em diçin ji bes ji bo em bidine xuyakirin ji Ewropiya re va Kurd û hal û meseleyê wan nake ev e. Çi bi slogana bê, çi bi strana bê, çi çi bi wê civata ku em digihînê de her yek wek em gote te bi rengê xwe em em vî tiştî dikin. Xudan ku em vegerihan me dît Keçikê me bi rastî stran jev re dişiyandin û fora xwe di hundirê trênê de çêkirin. Min digot, min got va peyama min giha wan nake. Fêm kirin sîmbola keziyê ji wan re bû çi. Ne tenê kezî got got ji xweşikbûnê re na îro bûye sîmbolek, îro bûye îro bûye cihkî cihkî got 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 ez karim bêjim heta got da xuyakirin got keça kurd heta çi astî bilind e. Belê. Û ev bû peyama min jê bi rastî. Baş e, hunermend Şivan ji xwe naskirî te bi berhemdayînê nexasim di rewşên hestiyar. Niha ji bilî vê berhemê jî du berhemên din jî bawer im beşdariya te heyî di wan de em ji te nas bikin. Yek ji wan jî hunermendê mezin Hesen Şerîf her wiha jî li gel her du hunermendên din Rênas Mîran û Dêrsim Kurda jî hatî belavkirin. Em behsa vê berhemê bikin çawa têkilî çêbûn, çawa karê te di vê berhemê de çêbûbû em ji te nas bikin. Bi rastî ev kar ji xwe ne do pêr derket. Karê mamosta Hesen Şerîf hunermendê bi nav û deng û her wiha bi maestro Rênas re ji xwe têkiliyê min gelkî bi mamosta Rênas re heye. Ji ber ku bi rastî ez karim bêjim te bê karekî gelekî xweş çêdikî di warê di warê teknîk de bi rastî tiştekî gelekî xweş çêdikî. Min re ştexilî gote min got wela min çend gotinê te guhdar kirine û kêfa wê anînakî ji vê got ji ji ku ji helbestê te re hatine em dixwazin tu helbestekê ji bo ji mamoste re çêkî min jî min gotiye ser çavan û ev karê ku navbera min û mamoste Rênas ev karê sisiye he. Belê. Û hîn hîn van ha em kar dikin ser di karê dî. Bi rastî. Bi rastî bice proje fera bû. Proje ji ne tenê Mamoste Hesen Şerîf vê talî gotin min gova hevala Dêrsim jî me re bê û ê sê xortê rap ê bisirênin Lorans û Şiyar got ew jî ê me re bin bi rastî kêfan bêhtir hat. Bi kêfan bêhtir hat got got ê proje berfereh bê û bi rastî me wa gotina nivîsand û ji xwe we dît karekî xweş derket. Ji xwe ji bo mesela ji bo vê mesela vî karî karê me xuta ku em dinivîsênin bi rastî gelek cara em dinivîsênin ne ku em bêjin ev hunermend xurt e yan ev hunermend nû derketî yan tiştekî lo. Ê me peyamek heye em dixwazin ev peyama be bigihê. Stran taybetmendiyayê nake ji bo Rojava hatiye çêkirin. Helbet gerek her yek ji me kar bike di vî warî de. Min jî min dît warê nivîsandinê belkî warê herî nêzîkî min e ku ez bisirênim. Ez bi rastî ez dixwazim timî jî bêjim ez dixwazim ez dengekî ez denga guhdar bikim. Ez dengê hevalê xwe guhdar bikim ez ji war binivîsênim li gor hêza ku ez karim binivîsênim li gor xurtbûna xurtbûn yan nexurtbûna pênûsa me. Ha ji ber wilo jî bi rastî min dît karekî gelkî xweş bû. Û elhemdulillah ku em karibin vî karî em morale hildin ji ber ku armanca me jê em morale em morale herdin ne tenê ku em stranê ser sosyal medya daxin. Name û moral herdu. Baş e mamoste ji xwe hunermend Rîvo Iskan jî berhemek derxistî ji gotinê te em wê jî ji te nas bikin di derbarê vê stranê. Ji xwe bi navî nake Rêvan e bes navê xwe kiriye Rêvo Rêvo 77 ji bo mesela nava yani teyf bike her yek ji wan nake navekî xwe dike ser sosyal medya. Rêvo bi rastî min dît di warê bêhtir di warê em bêjin weke akterekî akterekî ser ser şanoyê. Çîroka ken çîroka nameyê xwe digihêne Bi rengekî dî hat got em got ez dixwazim bisirênim rabû min rengekî wî nake min bi rastî min taybetmendîke wî nake dît. Piştî piştî ev bûyerê vê talê çêbûn got em got ez ê straneke ez dixwazim straneke netewî çêkim. Rabû bi rastî ev stran ya dîsa yanî carna tiştin mer çêdibirin me kara xwe bi stranke dî kiribû em çûbûn ji bo wê stranê hazir kin em amade bûn ji wê stranê re me stran tomar kir berî em derkevin. Gola ve awazek xortek daye bi min. Awazek got hakim go vegerine stûdyo. Got çi ye? Min got hêviya min tiştî nû çêkin. Belê. Bi rastî di di wê deqê de di wê deqê de min vegeran û me karekî nû çêkir. Ji xeynî wî karê ku em ji bo wî çûbûn. Baş. Me dît ev kar xweş e me çû klîpa me klîpa vî karî zûtir çêkir. Niha me di karê dî jî hazir kirine. Bi rastî ez dikarim bêjim heta piştî vê bûyerê çêbûye em Em ez karim bêjim te weka canan dibêjin workshop yani em dibêjin workshopek me çêkiriye ji bo min çîroka stranê ê şoreşgerî bi rastî tu bikê nekê ritma jiyanê jî hatiye guhartin strana şoreşgerî bûye bêhtir bi girêdayê ritmê ye bêhtir bi meşêrê ye weka weka çîroka marşa eskerî bes bi rengkî dî bi kiraskî nû. Nûçenkirin di şêweya strana şoreşgerî nexasim bi guherîna demê û pêşketina teknolojiyê jî mamoste niha tu çawa tevgera hunerî dinirxînî di vî di vî wextê han de di vê qonaxa hestiyar de ku roj ava tê re derbas dibe tevgera berheman û derxistina berheman tu çawa dibîni? Mamoste Şev ez nego nego ez ez ê bêjim nerxê wê çi xas e û nego ez ê rexim jî bikim. Lê ez dibînim her kes her kes go go em werin bêjinga xwe bikin weke pîvanekê jê re ev stran baş e ev stran ne baş e ev bêhtir ser guhê miletê dimînî. Lê di va bûyerê go çêdibin bûyerê go niha me re çêdibin bêhtir pîvan ser strana go çilot moral hildê. Yanî pîvana me Wexta ku em em weke gotiyan bêjinga xwe dihejênin ka em çiqakî sî karin moral hildin. Ev e pîvanê nake nexwe em nexwe em ne em ne bêhtir em li awazê disekinin em li gotina disekinin ji bo ku bihêlin mîral xwe moral xurt bin. Lê wela wê jî rojê min stranek stranek ji vir hat got ku ka ka li vê stranê ka tu bibîne ka çawa ye. Rabûm gotim ku xwedê stran bêhtir xemgînî hatiye û ev dem Tu bike neke em têra xwe yani em ziwa bûne ji hêsira. Na em dixwazin em xwe xurt bikin. Belê. Min got mêr ha bêhtir xwe xurt kin ê çêtir bê ji me re. Bi rastî jî ez jî li gor vê pîvanê ez bînim stran gerek îro moral xurt ke. Stran got ez guhdar bikim gerek ew şervan yan ew kesê di malê de moralê wana kes xurt kim. Ji ber ku ev dem xwestinek ji me re divê hem distê me distê hem devê û hem em gotina xwe ji re bêjin. Belê nexasim ku gelê Rojava hemû bûne şervan. Hemû çekên xwe radicine dê, hemû li ber xwe didin, hemû jî bûne şervan. Niha mamoste banga te ji bo hunermendên me nexasim yên ku li dervî welêt, yên ku li Rojava tê çi bangî ji wan re dişîne? Xwedê helbet weke te gotiye ez çi hunermendekî di Rojava de min dîtiye min dîtiye bûye şervan. Belê. Hunermendê me tev bûne şervan ji xwe em ser sosyal medya dimînin her xortek ji wan nake bi rastî min deh wan nake dît guyê erbana wa bûare defa wa bûare Belê. û ewa moralê me xurt kir ne me moralê wa xurt kir. Ez tême çavê her hunermendekî Di Rojava de ku îro îro du kara dikê. Karê xwe yê hunerî dikê û karê xwe yê şervantiyê jî dikê. Bi rastî em serê xwe bi bilind dikin. Heke tiştekî ku îro em taca xwe pê zêrîn bikin ev hunermendê me û ev ev şoreşvanê me û xta ez ji xwe dibêjim şoreşvanê me ez çêl va xortê me yê leheng dikim va keçê me leheng dikim bi rastî ku îro ku îro bi rastî serê me bilind kirina hem di hunera xwe de û hem di karê xwe de. Lê xuda got we me Ewropa Wallah elazîm nego ez pesnê wan nake bidim. Yeqîn ka rojê niza çiqa ji min re tên xort ka stranê me hazir ke ji ber ku her yek li bajarê xwe pê dixe ser sosyal medya bes ji bo moralê vir xurt dike. Va niha hunermend Kîwan, Kîwan jî bi rastî niha ez karî çê dikim. Cem cem maestro Diyar Xelo ew jî kar karê xwe dike. Ew jî karekî înşaellahê tiştekî wilo gelkî xwe jî çêke. Derwîş Pêl bi rastî niha ez û wî nake em dor sê kara çê dikin. Karek heye ê bi rengê koral bê û karin dî jî bi rastî em dikin niha nîşan me nan ez û helbestvan Evselamê Fato niha em karekî hevbeş çê dikin. Ji bo nîşan me nan. Ez karim ku ez nava ji te re bêjim belkî heta du sibeh jî xelas nebin. Niha heft stran pêşiya me ne. Hunermend Şivan xebatek pîroz rastî. Ji xwe em vê jî em vê jî divê em bêjin ku xelkên me ne tenê yên li Rojava, yên li dervî Rojava li her çar parçeyên Kurdistanê, li seranserî cîhanê xwepêşandanên mezin nîşan dan. Hestekî gihan me ku Kurd yek in. Bûbûn cihê rûmetê û serfiraziyê û şanaziyê rastî. Silav ji bo hemû Kurdên me yên ku çi li Rojava çi li dervî Rojava li seranserî cîhanê ji bo xebatên mezin yên ku wan di van rojên zehmet bi gelê xwe re bûn. Bi rastî ev erkeke ser milê me û mafeke mafê Rojava ne ser milê me ye di her du çavê me de ye. Em bînin em tiştkî nakin. Em tişkî din ber ber deqek ku Kurdê me yê Rojava di vê sermayê de îro berxwedêr e, berxwedaniya xwe dike serekî bilind. Bi rastî êma ez karim bêjim te em tişkî nakin, em tişkî nakin li ber vê sekinandina we, ber vê berxwedana we. Tiştê ji me tê xwestin em çi rengî mabê em vî karî ji we re bikin. Bilê hunermendê hêja Şivan Temo di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje kerem bike. Spasiya we dikim û bi rastî moralê me timî bo xurt in. Moralê me bi rastî bi dengê we xurt in. Moralê me xuta ku me ser sosyal medya dibînin bê ez karim bêjime te yeqîn bike yeqîn bike ne kar li me kar e ne şev li me şev e ne xew li me xew e. Em diçin Ne ez va ez ê ser malbata xwe bêjim, ne ez zarokê xwe dibêm, ne zarokê min min dibînin. Her yek ji me ve biriya xwe ve diçê. Em tenê li wir hevdû dibînin. Em li wir em silav dikine hev, yeqîn ke dengê me dernakeve ji slogana. Em divegerine malê, em di stûdyo de dişuxulin. Ji xeynî ku karê ku em dikin, em vê demê jî bi rastî me hemî jî em karin bêjin me te me gelek ji wana kê me bi ez ê bi erbancî bêjim em îcazeyê jî distênin ji bo em herin. Xebata xwe ve em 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 bikin. Ez tê me çavê we yek viya ku saeta we xweş û ez bêjime rojava ê bi ser kevê. Wê bi ser keve. Gelek spas ji bo te hunermendê Kurd yê hêja Şivan Temo biriya telîfonê tu bi me re bû. Gelek spas ji bo we jî guhdar û bînerên hêja wiha hevpeyvîna me ya hunerî bi dawî dibe ji paş maykê bo re bûm Şev Hesen bi xatirê we. Şervana min Ka gulya xwe tu bûna Namek ji xwe da Keziya te ji bo Kurd hebûna Şervana min Ka gulya xwe tu bûna Namek ji xwe da Keziya te ji bo Kurd hebûna. Şervana min her sêviskê tey ciwan li ber bayê ji xwe re dikin hêlan şervana min her sêviskê tey ciwan li ber bayê ji xwe re dikin hêlan şervana min Tirsa dijmin ji keziyan ew guliya te wê bistînê.